şopdarê şehîdên xwe bin. Ji ber ew in riya rastiyê ne. Heger em îro riya wan neşopînin bê kî bişopîne? Yanî gerek her wetî berxwedana Kobanê dîsa ew hevalê me berxwedan heya gihîştin asta şehadeta îro yanî em jiyaneke li vir jiyaneke rehet û ew jiyan dikin îro dîsa keda wa hevalên me şehîd e. Em îro ser vê axê jiyan dikin jiyaneke bi rûmet û anî û wiqas hevalî me ked da û gihîştine berxwedan heya gihîştine asta şehadetê. Wek xelkê me Kobanê yanî her kesî gulek diyarî vê şoreşê kir. Gerek em jî wek li xwedî li vê gulê derkevin. Şopdarên vî avayê şehîdê xwe bin. Niha jî li her çar parçeyê Kurdistanê jî hûn zanin yên şer berdewam e. Hevalê me her cihî de ber xwe didin heya digihîjin asta şehadetê. Yani şehîd ji xwe ew yanî em çiqas bêjin jî em nikanin yanî sekna xwe û ewa xwe qasî helbestê xwe li ber şehîdê xwe derbixînin. Ji ber yanî em çiqas bêjin hindik e li ber şehîdê xwe. Gerek em li xwedî li ber şehîdê xwe derkevin. Banga min ji zarokên şehîdan re, ji xwişk û birên şehîdan re. Yani em şopdarê riya şehîdê xwe bin. Em şopdarê xeta wan bin. Ji ber ew xeta rastiyê ne. Ew xeta qehremaniyê ne. Ew in hiştin îro em dîsa jiyan bikin li ser vê axê û dijmin bişkînin nehêlin têkevin axa me, di axa me de dagirker bikin dîsa ew ser keda hevalê me şehîd e. Em dibêjin di gotina seroketî heye divê a dara azadiyê em ê av din bixwînê. Yanî va tenê ne gotineke vala vala ye. Heya em azadiyê bixwazin em ê her tem jî temen bidin. Yani em ê temen bidin vê şehîdan jî bidin ji ber em jiyaneke azad di welatê xwe de jiyaneke azad bipewirînin. Sê, na, du, sê, na. Hayo. Du, sê, yek, dos, dos. Very good. Navê min Nêroz Bozan e, Rêveberê YPG Jinê Ciwan ya Herêmê Firatê. Ji xwe wek zanin ev çalakiya me dar xwestî li ser navê YPG Jinê Ciwan û Ciwanê Şoreşger. Ji xwe ev çalakiya cara yekemîn e ku Ciwanê Şoreşger pêk radibe. Ev çalakî ji bo zarokên şehîdan e. Ev werqasa ku ev çend sal derbas dibe, ev zarokên şehîdan wek êşekê dibîne. Lê ama em dixwazin ev Ev zarokê şehîdan em dixwazin wek bi rojana miror bikin. Yanî ev çawa em bêjin ez bi xwe xwişkê sê şehîda me. Ev êşa hundirî min de ez zanim wek zarokê şehîda jî ev êşê radike. Yanî em ser nefsê xwe darin, em binêrin çiqas ev tişta çetin e. Lê em jî hîro vê çalakî dar dixin. Em dixwazin hemû ku çi zarokê şehîda hebe wek kêfxweşekî kêfxweş bibe. Jixwe di vê şahî de lîstokê me jî hene û ferîqê me tikwando jî heye, stranê me. Zaroka jî heye wek zarok yanî çawa ku ev rojeke di dîroka wan de bimîne ye. Yanî wek em zanin tim dagirkerî dixwaze dîroka me reş be lê em jî qansê em kanin em ê çalakiya çêkin û ji xwe re dîrokê de binivîsînin.